Evet, jürimiz şu anda değerlendiriyor. Pêşbaziyeke balkêş e. Dema navê Amedê derbas dibe, helbet pêşî zebeşên wê yên navdar tê bîra mirovan. Ev dîmen jî ji festîvala zebeşan an. Ez bûm yek pir baş bû. Bizanim ez ê yekayê batama were o dawê me temawê pir xweş bû, were şekirloqin bû. Festîvala zebeşan piştî 2 salan careke din hat eldarxistin. Lê festîvala îsal ji salên berê berfirehtir û rengîntir bû. Festîval ji aliyê waritiya Amedê ve bi hevkariya sazî û dezgehên sivîl pêk hat. Beşdariya îsal jî ji salên berê zêdetir bû. 1906 bir festival çêdibe. Ferqiya îsal salê çûnî cebeş bermezin bû. Şileyê hebû, zêde germayî tune bû. Berê bi şenge kêv millet kêv dike xweş e. Em dixwazin van tişna daha dewam bike. Daha jî mezin çêbibe. Di festîvalê de ji govenda Zeybekê heta bandoyê cihê dan gelek aliyên hunerî. Lê herî zêde jî govenda Kurdî balkişan. Şêwirmenda Serokkomarê Tirkiyeyê jî di festîvalê de amade bû. Nav Diyarbakır, Leysti Kurdi ve Türkiye, ye Zazaki hemi gel hevin yani lazıma webitin yani. İşte hoş biz rastî. Îsal ji par cudatir li ser zebeşan sûrên Amedê û teşeyên cuda hatin kolan. Gelek kesan li ber van dîmenan wê negirtin. Evet, jürimiz değerlendirmesi. Lê ya herî balkêş jî pêşbaziyên festîvalê bû. Zarokan zebeş girgiran û dê û bavan jî bebekên xwe yên xweşik û şêrîn pêşan dan. Kêfa geda tê, kêfa însanan tê. Wala xweş e. Baş e. Tişkî xweş e, yöresela me yê şebeşê me em gurur duymuş dikin. Pir tişkî xweş e. Tahmina me da berê daha baş bû. Ez wer dizanim. Ez ilk defa têm festivalê. Sevgili gençler, Pir baş. basınımızın Xweş û millet pir û xweş û gedê me hatî kêfa wan tê. Di festîvalê de zebeşa herî mezin 45 kilo 500 gram û ya herî biçûk jî 39 kilo û 600 gram derket. Lê beriya 6 salan giraniya zebeşên Amedê digihîşt heta 8 kiloyan. Maşallah dekak, Ruda û Amed.